Efrînê Evînê. Me bi vê navê dest pê kir. Efrîna Evînê çi ye? Efrîn rastî jî evîneke bê hempa ye. Têr hest e, têr berxwedanî ye, têr dîrok e bi çanda xwe, bi şûnwarên xwe û bi ruhê xwe yê berxwedaniyê ku di nava gelê Kurdistanê de bû xwedî cihekî taybet wek ku hemû bajarên Kurdistanê çawa li ber xwe dan li hember dagirkeriyê, li hember zulmê, li hember dijminan Efrîn jî yek ji wan bajaran ye. Bi wê jî me nav lê kir Efrînê Evînê, evîna dilê me ye. Ev kar rastî jî me wek komek e ji muzîkjenan, ji kesên ku ji hunerê fêm dikin, ji çandê fêm dikin, kesên welatparêz, kesên dilê wan li ser hezkirina welêt e, kesên ku di dilê wan de her tim azadî heye. Nêzîkî şeş meha de me wek komekê em xebitîn li vir, li Rojava û li Ewropayê. Me di vê alî de nirênê hevdu gelek gelek distand. Daîmî em bi hev re di têkiliyê de bûn û bê hev me tiştek çê nedikir. Me nirênê hev distand, me têbînî ji hev re digotin. Ji vê jî armancê me ji vê karê çi bû, bi taybetî di vê demê de, rastî jî me xwest em serpêhatiyên Efrînê bînin ziman. Di alî xwe yê dîrokî de û di alî xwe yê ku di berxwedana serdemê de ku ew qas roj li ber xwe dan, kedekî pir mezin hat kirin û gelek cangoriyên welêt dor de cihê xwe girtin. Di şeş meha de tevî ku derfetên gelekî kêm, gelekî kêm, karekî wisa me kir, karek wisa me bi pêş xist. Min got Efrîn wek bajarekî Kurdistanê ye, têr çand e rastî jî. Dîrok xwe dîrokek gelek kevnar e. Efrîn jî yek ji wan bajarê Kurdistanê ye. Yanî di karê me de me hinekî hinek sînor me derbas kir rastî jî di kîjan hêlê de. Wek alî çandî de, alî hunerî de, alî muzîkê de, alî helbestê de me xwest hineke feretir bikin. Vê serpêhatiyê bi rengekî hîn feretir bînin ziman û bibe rengekî wilo balkêş ji bo temaşevanan û kesên ku hezkiriyên axa welêt in. Di nav de wek me nav lê kir wek tabloyekî hunerî, tabloyekî hunerî ji stran, ji helbest, ji muzîk, ji wêje û ji dîmenên trajedî pêk tê. Û di nav de jî hin dîmenên dokumentar digire, alî belgeseliyê digire, bi taybet alî şûnwarê, alî wên dîrokî ên kevnare. Ku rastî jî berî vê bi sed salî hewldaneke wilo hat kirin ku Ji bo ku Efrîn dagir bikin. Lê di dîroka Efrîn de gelek kesên ku me bi nav kirine di fîlmê me de, di di va tablê me hunerî de wek Seydê Dîkê, wek Ehmedê Rûtê, wek Mistefê Çolê û her wekî wana û me pê va girêda, girêdanekî çawa parastina çandê bi dengê Cemîl Horo. Cemîl Horo rastî jî li wir de dibêje felekê tu çima ji me hez nakî? Yanî felekê me bi te çi kiribû? Ew qas em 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 gelekî ku aştîxwaz in, azadîxwaz in û me tu rojekî rojan me destdirêjî, xerapî bi cîranê xwe nekiriye. Felekê çima tu li me war dikî? Bi dengê Cemîl Horo parastina çandê. Rastî jî di vê tabloyê me hunerî de me xwest tiştekî tenê em bi dijmin bidin fêmkirin. Te çendî êrîşê me kir? Te xwest di vê êrîşê de çanda me winda bikî, lê çanda me winda nabe. Me di vê tabloyê de bi stran, bi helbest, bi wêje, bi dîmen me me da naskirin ku çanda me hîn xurtir bû. Em hîn girêdayî çanda xwe ne, girêdayî dîroka xwe ne. Gelek hevalên me ku rastî ji dî ve ciyê xwe girtine wek kom. Em hestê me yek bin bi hev re. Ana em di serî de di vê tabloyê xwe de em çi bînin ziman? Parastina çanda kurdewarî ye. Ji ber ku rastî jî dijmin dema ku êrişî çandê dike tê vateyê ku dîroka wan winda dike. Wek ku niha jî ku dike niha dagirkerî ku va tiştî niha dike dixwest dîroka Efrîniyan wenda bike, ji Nebî Hûrê de dest pê bike, Kela Semanê, Parsa Xatûnê, Şêx Berekatê û gelek cihên kevnare û niha jî di demê me niha de jî vê tiştî dike, ma me di tabloyê xwe de ev tişt aniye ziman. Yanî hilkirinê darê pîroz, şewitandinê vê, xirakirinê cihên pîroz. Ev tevahî mirov komî ser hev dike. Ema êrişekî ne bes ji bo gel hat kirin, êriş ji bo ser çanda me, dîroka me hat kirin. Ê li vir de jî me da naskirin ku em xwedî çand in. Ev çanda me zû zû xira nabe. Ji 5000 sal de nebû, aniha jî bi saya ev berxwedanê ku hatiye kirin ev çand tê parastin û bi saya van hevalên ku min me bi hev re xebitîne me got em ê biparêzin, em diparêzin û di pêşerojê de em ê hîn bi dijminê xwe bidin fêmkirin ev çand nayê rûxandin.